Rewangeha Sûriyê ji bo mafê mirovan ragihand ku hêzeke Erebî bi ser welatekî kendava Erebî ve gehişt hêla bi hevgehiştinê di navbera çekdarên Sûriya Demokratîk PYD û rêxistina terorîstiya Daişê li parêzgeha Dêra Zoriya Sûriyê. Heman rawangehîş jê derê nebawerpêkirî tekez kir ku ew hêz gehiştiye bêrîka dawiyê ya rêxistina terorîstiya Daişê li Rojhilatê Feratê lê gundewarê Dêra Zoriyê başorê Rojhilat ew jî beriya heftê û du demijmêran û piştî çend demijmêran ew hêz ji wê deverê derket. Rewangehê navê wî welatê kendava Erebiyên hêza xweşandiye Dêra Zorê eşkere nekir û tekez kir ku otomobîlên leşkerî cor bi cor yên hefeymaniya navdewletiya li dijî Daişê li wê deverê hatin dîtin. Ajokarên wan otomobîlan bi zimanê Erebî daxivîn. Rewangeha Sûriyê ji bo mafê mirovan amaje kir ku hîn nezelalî derbarê sedemê seredana wê hêzê heye û hîn diyar nebûye ku hatina wan ji bo wê deverê di çarçoveya amadekariyên egera beşdariyekî Erebî lê tanûşt hêzên hefeymaniya niştîmanî lê dijî Daişê di nava xaka Sûriyê de piştî ku Daişê karîbû bihteriya deverên ku Hesedê li wê deverê kontrol kiribûn vegerîne û piştî belavbûna nûçeya xwendina Emerîka ji plana guhartina hêzên Emerîka li wê deverê bi hêzên Erebî.